Rêya Hesin ku di nava bajarê Diyarbekir re derbas dibe, bi çêkirina dîwarek nû ketiya rojeva bajêr de. Saziya rêyên Hesin a Tirkiyeyê biryar daye ku li ser rêya Şîmendîferê ya nav bajêr dîwarek bi dirêjiya 12 kilometreyan ava bike. Saziyên sivîlên Diyarbekir bi daxuyaniyeke hevpar dijî vê projeyê derketin û bang kirin ku proje were vetalkirin. Hevseroka Jûra Avahîsazên Diyarbekir Selma Aslan dibêje gotûbêjkirina projeyê li Malatya hatiye kirin û qet li saziyên sivîlên Diyarbekirê re danûstan nehatiye kirin. İhalenin Malatya'da yapıldığı, Projeya danîna vî dîwarî li Malatyayê hatiye amadekirin. Qet ji me nepirsîne. Em jî paşê jê haydar bûn û me li gel rayadarên devletê jî civînek pêk anî û me fam kir ku amadekarên projeyê derbarê Diyarbekir'de nexwedî agahîne. Em pêvajoyê dişopînin. Eger projeya çêkirina vî dîwarî neyê betalkirin, em ê serî li rêyên darazê bidin. Ev proje zirarê dide xezaya bajêr jî. Ji xwe bajêr ji betonê têr bûye. Saziyên sivîlên Diyarbekir dibêjin dê çêkirina dîwarê 12 kilometre hem bajêr ji hev cuda bike hem jî dê bandorê li ser gelek qadên jiyanê bike. Serokê Jûra Pişesazî û Bazirganiya Diyarbekir Mehmet Qaya balê dikêşe ku qadên perwerde, bazirganî û geştyariyê dê bandorên xirab bibînin û kalîteya bajêr a jiyanê jî dadikeve. Bir tarafta okulları olup diğer tarafta konutları olan çocuklar var. Gelek xwendekar hene ku mala wan li alîkê re ye, dibîstana wan li alîkê re her wiha dîsa gelek esnaf jî wisa ew qasnûnerên vî bajarî hene lê qet bi me neşêwirîne. Dibêjin ji ber ewlekarî û parast ne mirovane heta niha çi qezayeke wisa mezin jî rûne daye em li hev bişêwirin em dikarin rêyeka baş û di xêra vî bajarî de pêk ve peyda bikin. Piştî ku projeya danîna dîwar di raya giştî de rastî nerazîbûn û bertekên tund hat, gerînendehiya herêmî ya rêyên Hesin. Ji Jûra Pişesazî û Bazirganiya Diyarbekir re ragihand ku wan proje daye rawestandin û dê li nûnerên bajêr bişewirin. Lê saziyên sivîl û raya giştî dixwazin proje bi temamî betal bibe. Dîwar hê nehatiye çêkirin, lê ji aliyê raya giştî ve navê dîwar lê hatiye kirin. Raya giştî dibêje dîwarê Berlînê. Ku dîwarê Berlînê welatê Almanyayê kiribû du beş û ji hev cuda kiribû. Raya giştî dibêje ew naxwazin dîwarek bi vî rengî çêbe ku Diyarbekirê ji hev cuda bike û dibêjin ji dêvla ku nava bajêr dîwar were çêkirin bila rêya Hesin ji bo derveyî bajêr were veguhestin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.